Piştî ku DAIŞ êrîş kiriye devera Şingalê û ew tawanên mezin li dijî Êzidiyan encam dayîn, karê herî serekî ye Êzidiyan wekû nivîskarê di nav wan de û her wisanê gelek nivîskarên biyanî jî ew bû ku ewa bi serê Êzidiyan hatî li Şingalê document bikin. Taybet bi rêka nivîsînê ku çendîn partok niha li nêv Êzidiyan de bi rêka nivîskarên Êzidî hatîne çapkirin, her wisanê nivîskarên beyanî jî çendîn partok li ser vê çandê çap kirîne ku ev yeke wekû dikyomentekî zêndî li ser wê fermana bi ser Êzidiyan de hatî li Şingalê dimîne. Di Êzîdxanê de em ê behsa çawanî û girîngiya dikyomentkirina karesata Şingalê bikin. Piştî cînosayda Êzdiya li sê heşt 2014 bi serê Êzdiya de hatî li devera Şingalê Yanî cînosayîdê çend alî jiyanê hemû bi xwe ve girtin. Yanî însanê êzidî ev bû pênc sala jî yanî 2019 ne însanê êzidî gelekî birîndar e û birîna wî heta niha jî ew birîna vebûye û nayê dermankirin jî. Girîngiya dîkumantkirina van belga li ser cînosayîda êzidiye gelek muhim e. Ji ber ewa serê Êzdiya de hatî ew keysê ê cînosayîdê bi giringiya van van dîkumenta giring dibê. Em Êzdî karin heqê xwe bistînin. 74 fermanim serê Êzdiya de hatine çaxê bab û bapîr û pîçê me behsa cînosayîda dikirin, fermana dikirin. Yani hat wekû hizr hizr hizra me de ma bes ma belge nebûn ewa çi bi serê Êzdiya de hatî. Ev rom karin van belga kom bikin da cîlikî dê zanibê çi bi serê Êzdiya de hate. Cîlikî dê ev tecriba min keftînê tê ew nekevin wê tecribê de. Kariban xwe biparêzin, karin dînê xwe biparêzin, hewiya xwe biparêzin. Kariban telba heqê xwe bikin. Dokûmentkirin ku li gor hemû pîver û standardên nêvdewletî ew e ku divêt bihête komeke zanyariya û dataya ku li bo demekî dûr bihêne hilgirtin û ew hilgirtine jî ew arşîvkirine dokûmentkirine bibite egerek ku keys bigihete armancê xwe. Ev ya nuha tê de kirin. Ev ya niha dide kirin kijan dokûmentkirine çend corê dokûmentkirine hene. Ew dokûmentkirin jî gelek rehend û cor û şêweyet hene. Divêt ew dokûmentkirin duristî li gor hemû pîvere li gor standardê peymangehê nêvdewletî IIA ya ku dibêjit arşîvkirin çi tişte arşîvkirin divêt babetiyane bit. Pêşeyiya nebit, dûr bit ji dilînî û atifî û bikefte bin fişara yan jî ya xelkekî de. Divêt babet ya nebit. Ev ya niha jî ev ya me dikirin nizanim çi cora çi cora arşîvkirinekî çi cora dokûmentkirinekî bideyne. Ji ber ku dokûmentkirin mirov nikare biş dokûmentkirine çunku dokûmentkirinê de divêt zemîneyekî li ber bo te hebit. Zemînek rêk zemînek rêxweşkirinek bo te hebit. Heta ku tu bikarî arşîvkirinê bikin. Ev arşîvkirina me jî nabînim ku ew arşîvkirine ye. Ev karîseta me hatiye serê me. Me divît bête wekû tewtîqkirin. Yanî ji layê hikûmetê ve, ji layê cîhatê ve, ji layê me ve bibête wekû tewtîqkirin da mafê me winda nebe, da heqê me winda nebe û paşrojiya me diyar bê. Ya dîtirê tarîx. Amintiya zilaman lî nayê. Hin dewre tîktor bas dibin. Ya berî nuha bi serê me hatî hatiye diqirandin bi tiştekî ji salihê xudanê nivîskara re, xudanê siyaseta zilmî li me dikir hate nivîsan. Îro me divê bête nivîsan bi destê me, destê me bête tewtîqkirin û û ji paşrojiya me re baş e û karekî baş e innehu bibête şahid eyan li ser tarîxê û birhanek kişiyet birhanê cînosayta hatiye serê me da berze nebê da winda nebê. Firmanê berî niho serê me de hatîn me bes bihîst bûn em tê de îş nebûbûyn belê firmana 74ê em me bi çavê xwe dît û em tê de îş bûyn yanî kî bawir diket li vî demê pêşkeftî Firmanek çêbit. Xelkek çûne serê dinyayê, çûne ser banê heyvê, hêj firman bi ser miletê êzdî da bên. Boçî firman bi serê me da tên? Her me sinûrêt hindek ayîna bezandîna, her me te'del êkî kiriye mêjoyê da, nexêr. Eve ji xir vedigerêt hizirê digenî, ji kesanê tundrew. Êd rêdîkalî, êd nexêrxwaz divên miletê me êzdiya xilas kin ji vî welatî. Em şik bo xir xelkê diyar dikeyn ku em xudan keletûrekî zêrîn e, em xudan keletûrekî xêrxwaz în, aştîxwaz în, em terka adat û teqalîdê xwe nadeyn, em naçîne ser çu hizirê dî. Ji ber dîtina me Em yekemîn kes li dinyayê em Xwedê dinasîn. Dîtina me êzdiyatî xir nameka mirovatî ye, xir xêr û xweşî ye. Xelkê Êzidî tûşî gelek cînosayîda bûye û heqê xwe nestandiye. Xelkê Êzidî li gelek dewleta de xwedan biryar bûn, evro li wan dewleta de nemana. Yani we min dibihînin evro jî Êzidî Iraqê derbeder dibin. Yani rolê nivîser gelekî giring e heger bi duristî bi xwedan zemîr vî tiştî binivîsê. Me kariye piştî vê cînosayîdê em nivîsîngehekê vekin, pertûkxanekê vekin, van dokûmenta kom bikin. Yanî min bi tirî 120 kitêba li ser vê cînosayîda Êzdiya de kom kira. Bi hemû zimana, bi zimanê Kurdî, bi zimanê Erebî, bi zimanê Îngilîzî, Farisî, Yani heçê zimanê me herêmê û û Iraqê û û zimanê beyanî derve. Yani ev kitêb jî behsa wê derbe derbederiya Êzdiya dikin, behsa zil ew zilma a bi serê Êzdiya de hatî, behsa ew tawanên Daişê bi serê Êzdiya de anîn. Yanî bi tiriya wan kitêb hatin ser rizgarbûyên destê Daiş hatine nivîsandin. Dîtina min ew ya em arşîv dikin nivîsîn tune ye. Nivîsîn tune me di wextekî de me em dikeftîne ber her her layenek rabûye ji her kesek rabûye rizgarbûyeke destê Daiş înaye û keftiye bin atîfe ya wê kesê de û her kesek çîroka xwe bêjit û em kevîne berê binivîsîn. Carê eve çend bite dokûmentkirin, eve çend kefte dixanê dokûmentkirinê de. Divêt eve babetiyane bête kirin. Û wekî dî jî me gelek corê dokûmentkirinê heta bite dokûmentkirin. Ne heptinê pî yek zimanî bit. Axirî dokûmentkirin çend qonaxeka re derbas dibe. Divê dokûmentkirin eva tu dinivîsî bête wergêran ji bo zimanê din, ne bi tenê zimanê îngilîzî. Ev ya me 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 kirî, ev ya me nivîsî, ya em bêjnî ya em bêjnî bi nav arşîvkirin. Çend arşîvkirina? Nabe di arşîvkirineke ku wisa me bi tenê nivîsî divêt bihête veguhastin. Gelo ev ya bête veguhastin ji nû peymangeh û zanko arşîvkirinê boçûna xwe ser bidin ke ev çend arşîvkirina ev ya me arşîv ev ya em bêjnî arşîvkirin çend arşîvkirina? Ya hatiye serê me tu car winda nabe. Yanî peyvekî erebî bijî la yixfa. Karîseta sê heştî 2014 la yixfa ala hed. Înema eyana. Û hatiye serê kiç û xwîşkêt me û dayikêt me û zarokêt me burhanekî heta tu bijî eyana. Ya dîtirê ev mesat lazim bêne tewtîqkirin. Şerê DAIŞ'ê hatiye danîn û zilm û zoriya li me vî miletê hatiye danîn yek bi du car dihate serê me yek wekû Kurd ya dîtirê em wekû Êzîdî. Ev mesat hate serê me. Fe em ka şerê DAIŞ û xerê şerê qehremanê me çayê Şingalê de hemî bête tewtîqkirin û bête danîn û bête nivîsîn û serpît bibêt li tarîxê de. Firmana heftî û çarê ya Rûdayî li sêyî heşt 2014 firmaneke here mezin bû civakê Êzdiya hiloşiya hetan eve bûne pênc sal hetan oj xûn wa ji birîna Êzîdxanê it rijiyêt gel ser ray hinde belgename û ew bi dest me keftîn dinyayê xirê dî çî bi serê Êzdiya hat kîjêt wan hatin hatine birim darê darê zorê birina Mizgeftê Mûsil û Sûriya û Cezîre El Erebiya û kî Xwedê qebûl diket ew kîşkina ji ber singê dayikê birin zarokê di me hetan û hoşik nêzîkî şeş heft hezar hezaraya et hindana ji bilî hindê şik hetan û 89 gorê komelê hatîne dîtin belê hetan û tiştek nehatiye kirina. Her maleka Êzîdxanê maleka Şingalê xemeke mezin e her Keseke di malê de şik wê çîrokeke xemgîn wa hey. Ew çîrokna mixabin hetan û roşenbîrê me ê Kurdistanê ê Êzîdxanê hetan û neqariye gelek binivîse di me kêmê teyn nabine deh nivîskarê di Êzdî hetan û hoşik kî vê ven van dîkomênt ket xelkekî biyanî xwe lê naket nakete xudan em bi tinê ez ez û çend hevalek em niqarîn pêtiviya pêtiviya dezgehê ê cînosaydê bêne teşkîl kirin û xwe lê bikene xudan û her tiştekî rûdayê Şingarê bi hûrî bête nivîsîn û û konferansê herêt mezin bêne çêkirin çîl çîl nav xweyî welatî çîl derveyî welatî û dîtina min sêyî heşt her sal tiştekî mezin bête kirin dinya xir pê bihesiyet heta niho hindek ji dewleta ên Nebihîstiye çi çêbûye li ser Êzdiya. Bi dîtina min belkî me heta no pênc sedê neqarîbit dîkomênt keyn, van bikeyne van çîrokê bi serê me de hatîn, em bikeyne kitêb. Min min çar kitêbê çêkirîn heta no êk neveguhestiye ser zimanekî biyanî yê fêd zimanê sax. Dê kengî xelkek zan çi bi serê me hatiye. Tamam zanavê xelkê min dila çavê bele eyşana ya Gelî alem û dinyayê jarekê binê birina eyşana min çawana Nebû baqeke gulaye gerîhana ya Berê me bide fej û beyana ya Keskî ke ser devê hewdana Xelkekî minî delala Nexweşî bêhal ey me didê ma. Wan terorîstê DAIŞ gelek zilm me bi serê Êzdiya de kir wekû karê min jî li gel nivîsîngeha rizgarkirina revandiye ev pênc sal e û ez jî nêzîngî meanat û derdeseriyê wan rizgarbûyê destê DAIŞ em jî zanin çi bi serê wan hata û me jî ew fikir wergirtiye û nêzîngî wan meanat em karin van dîkumenta kom bikin rojekê dabê dabête palderekî ji bo vê keysê cînosaydê. Me karî heta ev roj jî em bi tirş van kitêba bikine mesadir bi tirş ji 20 qutabiyê zanko, mamostayê zanko ew xelkê beyaniyê serdana Kurdistanê bike em karin van kitêba bikin belge û bidenê tê da da kariban wî kitêba xwe yan behtê xwe dirust bikin. Min min diyar kir ku bi rastî jî ew ya hatiye serê me yanî eger wekû kes bet wekû êzdiyek ez bêjim ez ê bêjim cînosayд e. Belê ê divêt em yanî pîverê tu yê diyar kin. Ew ya serê me hatiye rast e ku bo nimûne ekîd e ez wekû wekû kesekî rizgar bûye ji wekû tu wekû keseke rizgar bûyî tu çîroka xwe bêjî ekîd tu dê bi atîfane bêjî. Bes ew ya tu bi atîfane dibêjî nabe ez jî bi atîfane wergêrim. Divêt ez pêşeyane wergêrim. Pêşeyane binivîsim. Pêşeyane bigehînim. Da ku ew ê beramberî min tiştekî bidete min ê ku bi rast e ev ya bi serê we hatî bi hemû cure pîvereka cînosayde nabit. Yanî dîtina min ez nabêjim te ku bi temametî hatiye wergêran ku bi atîfane ye bes ew ya hatiye wergêran ne ne wergêrane ye ku ew ya me gihandiye. Ew çi gihandinek e? Axirê ew gihandina me hêjta me negihandiye, me çi gihandiye? Ev tenê em rojane em ê dibêjin hindek kes hate rizgarkirin û hindek kes hate azadkirin û hindek kes hatine revandin û hindek kes hatine kuştin û hindek me gorê bi komê tîne axir ev nabite arşîvkirin jî. Ez naharim ez nakerim Ev Rebbil Alemîn heke Kurdistan ser vî cisrî ve nekiriba Êzîdiyê lê fetlî bane got dereng nîn em pî de herê. Rehma Şîx Xalîl miriyê we jî em id xwedan kuştîne em id xwedan mirîne em id xwedan deemandîna ev Rebbil Alemîn ji hîşka me dê û heta nuh em kula vê fermanê ev kuleke jê Nivîsanê Kurd me heqlî heye. Bi nivîsinkarê Kurd me heqlî heye li ser me bête nivîsan. Bi ruhekî biraytiyê, bi ruhekî ji xwînê, bi dil û can Li ser vê kalîtatê binivîsin û me heqê li ser nivîsînkarê me birayê me Kurd wekû nivîsînkarê Êzîdî bête nivîsan. Mesata me bidekirînin ji xelkekî re. Mesata me hindî dibêjît tu nagihî te ewa wê û tu heqê wê nadî tê binivîsanê. Lê ne mesateke yanî li vî wextî de em bêjin li esr el hedîd de nehatiye danîn ev mesata bi serê me hatî. Bi iqtisabê, bi î'tîdaê, bi te'dîbê, bi qetlê, bi hicrê, bi masat yanî niha ez bêjim ez te re dikim garagan teqrîben giriyê min têt wextê ez qalê bikim. Giriyê min têt û ev masat neye tetbîtkirin û ji vî miletî re neye kirin sîbakanê bi qelemê dixwe, sîbakanê bi zimanê dixwe û neyete diyarkirin bo xelkekî ev masat û karîtata bi serê me hatî. Geleke giring e her tiştekî rûday heç roja sêyî heşt hata niho çî ji berxwedaniyê be, çî ji hêrişkirinê be, çî ji tomarkirina van çîroka bit xir bi hûrî bête nivîsîn. Îro roj em dê çîn goristana mala Cîlanê. Di wê goristanê de Tiştekî herî mezin hat ew kirin. Çengu malbata Cîlanê, babê wê, mamê wê, birayê wê terka ola Êzdiyatiyê neda, ser ser xatira wî dîniyê pîroz hatine şehîd kirin. Ew xelkê xerîb baş e ke em kariban evro xelkî xerîb ji me re kar bike. Yani ser mistewayê dewlî û ser mistewayê mehelî û ser mistewayê derve jî û yani ew nivîskarê xerîb li ser êzidiyan nivîsîn bitiriya wan kitêb baş hatine nivîsandin. Ekser bi zimanê îngilîzî û elmanî û ferensî wan kariyan wê nama êzidiya ewa geleka nexweş bikîn xelkekî dê. Rolê rizgarbûyên destê DAIŞ ji derveyî welat rolekî gelekî giring e wekû nemûne wekû Nadiye Murad. Yani kitêba wê êka dê navê wê Delala Bedîa û çend rizgarbûyên destê DAIŞ kitêb bi ser re hatine çêkirin û rolê wan gelekî giring e. Yani çendemê min çine mewqia de wekû mewqeyê Amazon Yani bêtiriya kitabê hatin wê sarê de firotin ji wan kitaban e jî ev tişt rolekî gelî giring e. Mana wê yani tesîreke mezin li xelkê kirina. Loma jî gelek nivîserên beyanî têne serdana Kurdistanê dikin û û nêzîng li Êzdiya digerin û û karin behsa Êzdiya bikin û çawa yani Êzdiya wênê Êzdiya duristî bigihînin xelkekî dê. Ev jî tiştekî muhim e. A rolê ê nivîskarê ê dibenî heta niha jî rolekî gelekî giring e û di berdewam in jî. Rast e mesela texîrbûnê 4-5 sala jî çend kitêb nehatine çêkirin. Bes ew kitêbê hatine çêkirin jî yani berçav in jî. Carê em berî behsî wê çendê bikin ku me niho çi çi li ber destê me divêt em bizivirîne berî nokeke çi li ber destê me bû me Me dikarî çi bikin? Min bo te diyar jî kir ku diviya zemînekî baş hatba kirin. Yani ewa li Şingarê çêbûye, ewa Şingarê qewimî diviya yani nivîskarê êzdî yan jî ne bi tenê nivîskarê êzdî belku vekoler, belku akademîsyen Kurdistanê û hemû navçeyê berê xwe dabana Şingarê ew ya li Şingarê çêbûyî ew ew diyar kiribane. Ana eger tu berê xwe bide niha xelkeke dibêj yanî di daxwaza wan belge û vîdyoyê dikit ku li Şingarê çêbûn. Ne ewî ku li piştî Şingarê çêbûn. Yanî bo nimûne ewê di kempa de hatîne rûdan. Yanî bo nimûne rast e rewşa kempa yanî azareke geleke nexweş e. Rojane xelkê wê janeke mezin dikêşit. Bes diviya ew ya berî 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 qonaxa awarebûnê çêbûba. Yanî ew diyar kiribana. Pêdivî bû ew hatiba diyarkirin. Ev ya ez dibêjim ne arastekiriye ku bo nivîskarê êzdî yan jî bo nivîskarekî ya arastekiriye bo komelgehê bi temametî ji ber ku ne bi tenê êzdiye ser êzdiya nivîsiye belku komeke nivîserên musilman were tu ji ne bi tenê êt musilman jî herre bigire yê hemû ayînê dir we ji dewlet Ewropê dihatîn wê ser me nivîsîn wê dihatîn nivîsîn bes ev ya li vê derê tê kirin ez behsî cihê me dikim. Nebûna cihekî ye, nebûna senterekî dîrasata ye, nebûna senterekî vekolîne ye, nebûna senterekî dokûmentarî ye ku ev tête serê me ku ez dikarim vegerim ku bo ji egerê wê çendê ku hikûmeta me berpirsyar e divê senterekî dîrasata hebe, senterekî dokûmentkirinê hebe ji bo dokûmentkirina ev ê cînosaydê.